Silav rêz temaşevanên hêja xelekek nû ji bernameya hevpeyvîna Arkê dest pê dike. Ez im Şêxo Efrînî ez ji we re pêşkêş bikim. Mijara xeleka me ya îro dubare vekirina nivîsgeha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS'ê li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS'ê çawa dest bi çalakiyên xwe kiriye? Çawa hemahengî bi partiyên din yên Kurdî re dike? Planên wê ji bo pêşerojê çi ye? Rewş bi giştî li Kobanê çi ye? Beriya demekê rastî gefan dihat. Çarenivîsa herêmê bi giştî wê çi be? Ji dema rizgarkirina Kobanê û ta niha rêjeya Kurdan ji sedî çend vegerîne? Her wiha rewşa xizmetguzarî û rewşa xelkê ez ê li gel mêvanê xwe Birêz Elî Îbrahîm endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye her wiha Serokê Encûmena Xwecihî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li bajarê Orfa yê Tirkiyê gengeşe bikim. Mamosta Elî dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Di destpêkê de di 25 ê çileya îsal nivîsgeha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye hate vekirin. Wek em zanin ENKSê ji sala borî biryar dabû ku nivîsgehên xwe bi serbestî werine vekirin. Çima Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li bajarê Kobanê wiha dereng ket û nivîsgeha xwe piştî ji biryara ENKSê dereng nivîsgeha xwe vekir? Sedem çi bû? Zor spas berî her tiştî silav û rêz ji bo hemî guhdarên we û temaşevanên we. Bi rastî hinekî dereng ma di vekirina baregeha Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye li Kobanê ji ber sebebê teknîkî bû ne ji ber sebebê siyasî bû. Ji ber ku hemî serkirdeyên Partî Demokratî Kurdistan Sûriye li Tirkiyê mabû diman. Her wiha yanî rewşa Kobanê jî belkî rewşekî taybet bû. Lê me dikaribû yanî di wan roja de Ofîsa Partî Demokratî Kurdistan vekin. Gor biryara Encûmena Niştimanî ya Kurdî û gor biryara partiya me bû yanî ku careke din em partiya ofîsên partiyê li her derê vekin. Bi rastî yanî belkî derengiya ketêkî lê nehate wê watê ku em venekin yanî. Her wiha jî baregehê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya li Kobanî Hûn dizanin, hemî xelk jî dizane ji berî 2014 êrişa DAIŞ li ser Kobanê du baregehên me li Kobanê hebûn, ne yek baregeh bû. Lê mixabin piştî êrişa hovane ya DAIŞ li ser Kobanê de her du ofîs jî hatine girtin. Piştî wê jî piştî rizgarkirina Kobanî gelekî zemînê siyasî yanî ecwayê siyasî ne li bar bûn ku em carekê din ofîsan vekin. Lê piştî biryara Encûmena Niştimanî ya Kurdî û Partî Demokratî Kurdistan ku carek din ofîsê partiyan hemî Rojava vebin, em jî tevlî wê biryarê bûn û me ofîsa Partî Demokratî Kurdistan li Kobanê vekir. Bi beşdarbûna xelkê Kobanê yanî bi beşdarbûnekî baş ji xelkê Kobanê bi terhîbekî baş ji xelkê ku li ber ku Partî Demokratî Kurdistan Omîda xelkê Kobanî ye her wiha wekû li bajarê dîn omîda gelê Kurd e. Careke dîn miletê Kobanî wanî ziman, wanî ber çavan ku Partî Demokratî Kurdistan partiya here giran e di dilê wan de, here bi qîmet e di dilê wan de. Wedî bi şêweyê ê vekirina ofîsa Partî Demokratî Kurdistan li Kobanî bi şêweyekî vebû ku hemî nifşên yê civakî li Kobanê tê de beşdar bûn, rûspî bûn, kesî diyar bûn, aliyên siyasî, partiyên siyasî bûn, Encûmena Niştimanî ya Kurdî bû tê de beşdar bû. Bi rengekî gelekî rêk û pêk hate vekirin. Ez li vir de pîrozbahiyê li xelkê Kobanê dikim, her wiha li Partî Demokratî Kurdistan û her wiha li cemawerê partiya me û rêbaza Barzanî dikim. Belê. Mamosta Elî, piştî ku we nivîsgeha xwe li bajarê Kobanê vekir, Karê we çalakiya kar û çalakiyên we çawa birêve diçin? Bi rastî jî berê rêxistin jî ne sekinî bû. Berê rêxistina Partî Demokratî Kurdistan li ser kar bû li Kobanê. Yanî ne ku bê kar bû, ne ku rawestiyayî bû. Tenê ofîs tune bû. Lê ofîs dibe sedemekê yanî ne tenê ji bo kar e yanî ji bo yê ku ew kesên dilsozên vê rêbazê, dilsozên vê partiyê carekê xwe li vê partiyê bigirin, dizanibin jorekê vê partiyê heye, ofîsekê xwe heye, heger tiştek hebe werin me agahdar bikin yanî werin gazincê xwe li me bikin. Carekê din jî yanî vekirina ofîsa me dibe amilekî yanî di wê proja bi dayînûstandina ku di neqeba Encûmena Niştimanî ya Kurdî û Elî Dîn de diçe sêriye yanî dikeve wê wê xizmetê dike ku ezmûnê siyasî baş bike yanî ezmûnê siyasî ji bo dayînûstandinan baş bike her wiha qad dikarin her du alî mutefiq bin li ser projakî ku hemî alî Kurdan xwe tê de bibînin wê partiyê me jî bibe kevirekî ji wê qonaxê. Belê. Mamosta Elî xelkê çawa pêşwazî li vê gavê kir? Yanî moralên xelkê çawa bû dema ku we biryar da ku hûn careke din nivîsgeha xwe ya PDKS'ê li bajarê Kobanê vekin? Xelkê çawa pêşwazî li vê gavê kir, li vê yekê kir? Di rastî belkî di dîmena de hat yanî pêşwaziya xelkê li cor tesewira me re bû. Yanî piştî ev zirûfên hane tengayî ku li ser miletê me de hatin, me jî bawer nedikir ku bi vî hecmî û bi vî rengî xelk pêşwazî li vekirina baregehê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye bike. Lê me dît yanî me dît di dîmenan de, di wêneyan de me dît. Her wiha bi zindî jî em beşdar bûn, xelkê ku dilsoz, xelkê ku wefadar ji rêbaza Barzanî û Partî Demokratî Kurdistan re. Heya niha heye li Kobanê dibê ez amade me, ez dilsoz û wefadarê vê rêbazê me yanî we yanî çiştê ku borî yanî dilgermiya xelkê Kobanê ji vekirina baregehê Partî Demokratî Kurdistan re dihate wê watê ku heta niha jî xelk dilsoz û wefadarê rêbaza Barzanî û Partî Demokratî Kurdistan Sûriyê ne. Baş e. Birêz Elî, hemahengiya we bi partiyên din re yanî MSD, PYD, PYNK, Pêşverû, Partiya El Wehdê, hemahengiya we wekû PDKS'ê bi wan partiyan re çawa birêve diçe? Hûn çawa hemahengiyê û çûn û hatin seredanên we hemahengî çawa ye di navbera we û wan partiyên ku min behs kirî? Hemahengiya me tenê heye di hem bi birayên me partiyên birayên me yê Encûmena Niştimanî ya Kurdî her wiha her du partiyên li dervayî Encûmena Niştimanî ya Kurdî bi taybet Partiya Pêşverû yanî dayûstandina me baş hene yanî serdanê me baş hene lê aliyê dîn heya niha partiyên li ser PYD de yanî ti têkiliyê me digel wan tune ne, tu dayînûstandinê me jî digel wan tune ne. Ew dayînûstandina disekinê li ser komîta dayînûstandina yê ku va partiyê re heta niha daneketiye bawer im hêdî bi şeklek êrînî ku li her mentiqakê jî em dikarin dayînûstandina bikin. Dayînûstandin tenê di neqeba du kevanan de li bi komîta dayînûstandinê ya ku mufawadatin ya lîqaatên me û wa biraderan re disekinîn. Nisbet Kobanê heya niha têkilî me partiyê ê ku hene li Kobanê re gelekî baş in. Bi Partiya Pêşmerî re heya astekî baş in. Partiyên encûmen hindir encûmenê de bi taybet bi şeklekî baş ê baş in. Yanî hema partiyê dîn ê ku di rêveberiyê de ne ti têkilî me wekû Partî Demokratî Kurdistan heya niha ne ti serdanê me çêbûne û ne ti serdanê wan jî ji me re çêbûne. Em têkiliyê me bi wan re nînin. Baş e. Astengiyên ku têne pîşewa wekû karê rêxistinî çi ne gelo li bajarê Kobanê? Astengiyên me yanî ew astengî ne yê ku li her bajarekî hene yanî tenê ne li Kobanê heye. Ez bawer im zemînê siyasî yê Rojavayê Kurdistan hemî ew zemîna ye yanî bi rastî yanî li Kobanê tiştê ku min dîtiye yanî tiştê ku min ew bû xelkekî yanî kî Ji vê ew ê ji vê qonaxê derbas bûye. Xelk nema dipirsê yanî li wê meselê. Xelk li ser partiya xwe berdewam e û karê xwe dike na derbas bûye ji wê mesela ku eno carekê dîn bitirsê û carekê dîn bêjê zemînê siyasî ne li bar e ez nikarim karê xwe bikim. Lê zemînekî em dizanin yanî partiya dî li Rojavayê Kurdistan û hinek partiyên bi ser wê de yanî ji wî xwe zagonek çêkirine û ji wê xwe desthelatek çêkirine. Hinekî milet tenê giştî yanî yê ji wana ez bawer im hinekî derxetî heye ne tenê partiya me. Ew jî disekinê li ser qonaxên li pêş de yanî dayûstandinên di neqeba Encûmena Niştimaniya Kurdî û alî dî de heger biçê serî di baweriya me de belkî ev astengiyane jî tên kêm bibin. Lê heta niha ku tiştê min dîtiye bi çav dîtiye tiştekî em bêjin bi rengê berê min nedîtiye yanî bi rengê ku berê yanî Îqtîhama civata dibû ya kombînan dibû ya tiştekî ev tiştekî wisa nîne. Tenê yanî ew tengayê hene ev tiştê îrada yanî îdara heye ya ku ji aliyê partiyakê re hatiye xelk xwe tê de nabînê û her wiha saziyên li ser wê re xelk xwe tê de nabînê. Muanatê me li Kobanê eynî muanatê Dêrikê ne, eynî muanatê Qamişlê ne, eynî muanatê Amûdê û Dirbêsî û em deverên dîtir. Baş e. Mamosta Elî, di vê dema dawiyê de gelek nivîsgehên ENKS'ê, partiyên ENKS'ê, nivîsgehên PDKS'ê li bajar û bajarokên cuda yên Rojavayê Kurdistanê hatin şewitandin, hatin têkdan, êrîş li ser wan hatin kirin. Garantî heye ku PDKS'ê li Kobanê û partiyên ENKS'ê parastî bin û carek din neyên girtin û êrîş kirin? Zanî kekê Şêxo ye, girîjiya xebata tevgera kurdî ji 57 de heya niha ti garantî ji xebata me re tune bûye. Yanî tenê partiyên rizgarîxwaz. Li dinyayê hemî ne bin gerantoran re kar dikin. Yanî ew partiyên rizgarî xasî Kurd rizgarî di dinyayê hemî de di zirûfên gelekî zehmet de re derbas dibin. Ême weke gava em nav xwe dikin em rizornawayekî rizgarî xwazî Kurdistan in divê em yanî ji astengiya jî bîne pêş çavan. Ne tenê yanî em tiştê gerantor bigerin yanî di baweriya min de Tevgera Kurdî dirêjaya xebata 60 salî yên îrada xwe ti carî teslîm nekir û di bin zirûfê herî çetin de kar kir, di bin zirûfê te'rîbê de, texyîrê de, di bin zirûfê siyaseta behse faşîst de dikaribû siyaset bikira. Ti carî em ji xebata xwe bernagerin, çi zirûf jî were pêşiyê ne ne em garantora negerine ku em garantor tenê demanê bidin ku em ku siyasetê bikin ya kurdiyetiyê bikin yanî. Ew tiştên ku kurî me têne xwestin, tiştên ku em bawer in bi partiya xwe, bawer in bi rêbaza xwe em ê bikine û ji me re gelekî ne girîng e ku garantor hebe ya tune. Baş e. Mamosta Elî hinekî em ji pirsgirêkên hundirîn û warê rêxistinî derkevin. Bajarê Kobanê di her dem û demekî de rastî gefan tê. Ku operasyoneke Tirkî yanî hine hin car rejîm, hin car Rûsya niha çi metirsî li ser bajarê Kobanê heye? Nexasim di vê dema dawiyê de Kobanê û Eynîsa yanî gelek metirsî li ser wan hebû ku rastî êrîşeke çekdarî were. Operasyoneke leşkerî. Di baweriyê min de ti metirsîn dîrekt li ser Kobanê tune bûn. Yanî metirsîn hebûn li ser devera Eyn Îsa hebû. Her wiha li ser bajarê Minbijê heye. Yanî zanîn şer û pevçûn wê derê çêdibin. Yanî di baweriya min de ti yanî ti tehdîdên mibaşer ji Kobanê re heta niha ez nabînim. Di baweriya min de tune ne. Lê tehdîdên ku çêdibûn li Eyn Îsa çêdibûn, li Minbijê çêdibûn. Ew jî dikeve ew metirsîn hene ku Rojavayê Kurdistanê Sûriye hemî yanî Kobanî jî eynî eynî Dêrikê ye, eynî Dirbîsî ye, eynî eynî ew bajarên xwe ne bin gefên yanî dewletên cîran de ne yanî. Tenê garantî ji bo ku em ji vê rewşê derbas bibin, em carekê din tekeziyê li ser wê dikin, em dibêjin aliyê kurdî di hundir projeyekî de ko bibin ku em dikaribin va metirsiyana li ser Rojavayê Kurdistanê Sûriyê rakin. Lê tenê ku sor bin ew terefê dîn li ser siyasetên xwe û li ser tiştê xwe wê metirsî heta roja roj jî hebine. Di baweriya me de yanî îtîfaqa kurdî, kurdî wê hinekî ji wan metirsiyan kêm bike, wê hinekî zemînê siyasî xweş bike ku nikarin dewletê cîran careke dîn gefa. Yanî mamosta Elî ev axaftinekî gelekî girîng e. Yanî serkeftina danûstandinên kurdî kurdî garantiyek e ku bajarên din yên Rojavayê Kurdistanê careke din rastî êrîşeke leşkerî neyên. Operasyoneke leşkerî. Belê yanî yek ji tiştê hane herî girîng e ku dayîna kurdî kurdî herê sêrî ew kerta ku ku li dewletê cîran dibêjin şerê me bi gel PYD'ê yan PKK'ê ye yanî ew kerta jî ji Tirkiye kaş dibe di baweriya me de yanî ew kerta namîne di destê Tirkiye de heger îdarekî muşterek hebe hemî aliyê kurdî tê de hebin yanî di baweriya me de wek ku bi erebî tê gotin ew zerîa ji destê xwe kaş dibe divê ew zemîna hebe yanî. Tenê zemînê ku niha heye Rojavayê Kurdistan di bin xeterê de ye. Metirsiya ku li ser Rojavayê Kurdistan ji dîrîkê de heya deverê ku Kurd lê tê de hene û heye. Lê tenê yanî garantî ew e ku proja kî hemî Kurd tê de beşdar bin her wiha li teniştê wî jî hemî ew pêkhateyên ku li devera Kurdistana Sûriyê hene ew jî muşarekeyî wê eqda îctîmaî bikin tenê ew di baweriya me de ew metirsiyan kêm dike. Baş e. Em behsa mijareke din bikin. Tu bi xwe li Kobanê dimînî Mamosta Elî. Ji dema bajarê Kobanê û gund û navçeyên wê hatine rêzgarkirin, rêjeya Kurdên ku li Kobanê diman, rêjeya wan ji sedî çend vegeriyane ser mal û milkên xwe? Zanî kekê Şibo ti îcbarî wekû bêjin fermî tune ne, resmî tune ne yanî lê di baweriya xelkê de yanî gor min bihîstiye ji devê xelkê ya gor baweriyê xwe jî tînme ziman ji xelkê Kobanê yê resenê ku berê li Kobanê bûn ya em bêjin jî Kobanê daniştçiyê Kobanê ku berê li Kobanê bûn dibêjin heya çelî vegeriyaye xelk vegeriyaye Kobanê lê. Kurdên ku niha li Kobanê ne, ew Kurdên ku niha li Kobanê hene, ez dikarim bêjim gelekî bîtir bûne ji Kurdên ji berî hicretê jî, ji berî ku êrişa DAIŞ li ser Kobanê. Ew Kurdên metrebolê li Sûriya bûn, yanî yên Şamê bûn, yên Himis bûn, yên Minbijê bûn, bawer im yên Helebê bûn, ewna vegeriyane Kobanê. Yanî Kobanê îro di zimara xwe de belkî jimara Kobanê ya ji berî 2011 bîtir bûye. Ji ber ku xelkekî berê ne yanî sakin bû yan Li Kobanê bû. Piştî ku gelek din vegeriyana Kobanê. Lê xelkê Kobanê bil esas li Kobanê bûn. Mal û milkê û samanê wan li Kobanê hebû. Yanî dibêjin heya sedî çelî vegeriyana Kobanê. Ê baş e, sedî çelî yanî rêjeyekî gelekî kêm e. Sedem çi ye? Sedemên rasteqîn e yên ku dihêlin xelk venegere bajarê bajar û ser mal û milkên xwe. Sedemên sereke di baweriya me de yek warê telîmê yanî ji bo xwendinê gelek xelk yanî koçber bûye zarokên wan ji bo medresan çûne yanî Kurdên Kobanî jî hene di baweriya min de nisbakî mezin zarokên wan li Heleb û Hims û Şamê û deverên dîn in ji bo xwendinê. Sedema din jî leşkeriya neçar e û her wiha siyasetên ê çekdarî ji aliyê PYD'ê de ew jî bûye sedemekî ku xelkek nikare vegerê. Kobanê ya bajarê din e. Yanî li eynî derê dîn eynî tişta li Kobanê jî heye. Yek telîm, du di leşkeriya neçar, sisê ew siyasetên çekdarî ê ji haliyê rêveberiya PYD de tê şopandin. Belê. Hinekî rewş behsa rewşa xizmetguzarî bikin mamosta Elî. Rewşa xizmetguzarî çawa ye? Xelk bêhtir gilî guazinan ji çi dikin? Di rastiyê xwe de xelkê girî û gazijê wan gelek in. Yanî şoreşa Sûrî bû deh sal li ser wê re, li ser emrê şoreşa Sûrî re dît xelkek yanî ne şixul ne kar xelkekî yanî gazijê wan ji aborî ve bimire heye hemî tiştî. Ez bawer im gor pêwîstiya demê ya gor pêwîstiya milet ti xizmetî yanî em bêjin nebûye. Yanî milet jî neçar e ku gazincê xwe bike. Yanî te dît ji berî sê rojan ezma nan li Qamişlo hebû. Ber heta niha jî ezma wan heye û deverê din jî ezma yanî nan heye. Gava tu behsa nan dikî îzen tiştê dîn dibine senewî yanî ji ber ku nan madakî reîsî ye. Heger nan peyda nebe yanî tiştê dîn wê hetmen ewna jî kêm bibin. Di baweriya me de hinek mewadên esasî yê ku mirov hewceyî wê ye rojane ew jî hinekî kêmayî heye. Her wiha şixul yanî wekû kar şixul ji bo yê ku însanek dikaribe jiyana xwe rojane bipêsînî ew firesana jî kêm in li Rojavayê Kurdistanê Sûriyê ew jî dibe sedemekê ku dûrî wazînê milet gelekî dibin li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê Sûriyê. Baş. Bi giştî rewşa herêmê di pêşerojê de sînaryo çi ne, bijarde çi ne, çi li pêşiya xelkê Rojavayê Kurdistanê heye? Xwedê ez nikarim tiştekî konkret bêjim eva bi taybetî wê piştî yanî nêzîk li pêş Kurdên Sûriye hebine, Kurdistana Sûriye hebin ya li pêş Sûriye hebin. Ber ku heta niha Wek hûn hemî dizanin Rûsya Sûrî ne li Cinêvê gihîştine ti biryara ne ti tewafqê û ti helê û ne jî li deverê dîn gihîştine ti helê. Di baweriya min de heta niha tariya keye di Rûsya Sûrî de her wiha Rojavayê Kurdistan jî heye. Nexasim piştî îdara Amerîkî yanî ku teşkîl bûye heya niha siyaseta wan jî ne diyar e. Ku wê li devera Kurdî li Kurdistana Sûrî çi bê? Miletî guhdarê ku ka siyaseta Amerîkî beramber li vir wê çi bê? Yanî gerentorê Kurd careke dîn li ser xwe bimînin, careke dîn hicret nekin ku siyaseta îdaranî ya Amerîkî hinekî di berjewendiyên Kurdan de bê. Hêviya me ew e. Hêviya hemî Kurdan ew e ku hinekî Kurd Amerîkan careke dîn piştguh nekin Kurdan û Rûsiya Kurdan di Sûriyê de. Çi çi tê pêşbînî kirin ji rêveberiya nû ya Amerîkî? Çi tê pêşbînî kirin? Kurd hinekî rehet in di vê meselê de. Tiştê ez dibînim, dibînime Kurd hinekî rehet in. Hêvî wan ew e ku îdaraniya Amerîkî wê palpiştiya Kurda bike, wê alîkariya Kurda bike di dosiyê Sûrî de. Her wiha wê gefên li ser Rojavayê Kurdistanê Sûriya wê wê nemîne. Kurd wanî texmîn dikin, xelk wanî texmîn dike. Lê di baweriya min de siyaseta Amerîkî hinekî Wek ku dibêjin gamide yanî gumudul gamid yanî wek bi erebî tê gotin ta yanî reşiya reşî yanî kesek zû zû tê nagê yanî heya ka siyaseta Amerîkî nî wê çi bê projeyê wan li Sûriye çi bê em dikarin piştî wê binirxînin em bêjin rewşa me wê baş bibe yan jî xerab bibe. Baş e. Mamosta Elî dawîn pirsyar dûr ji hêvî û omîdan. Wekû nerîn, nerîna te ya kesayatî ya şexsî. Ev danûstandinên Kurdî Kurdî wê bi ser kevin yan na û çi ji tevgera Kurdî tê xwestin? Di ba di baweriya min e şexsî de yanî zemîn, wext, milet bi hewceyî ku her du aliyê siyasî bibine projeyekî yanî Kurd gelekî ne rehet in di Sûriyê de ne pêgehê Kurdan di nav rêveberiya Sûriyê de rehet e û ne jî ku tiştê li ser erdê hene ew îdara ya bi ser PYD'ê de li ser Rojavayê Kurdistanê heye rehet e. Her wiha jî bi hewceyî hevdine ku di hundir projeyekê de ji bo ku pêgehê Kurdan, miletê Kurd qewim bibe yanî him li ser erdê him di dayîn û standinên navdewletî de yanî. Di baweriya min de her du alî jî bi hewceyî ku îtîfaqê ne yanî. Heger hinekî jî yanî rahên Amerîkî ya garantorê Amerîkî hinekî dikare dextê bike di baweriya min de wê îmkan hebe. Lê ne mumkîn e heger ku ne bi dexta dewlî bê ne bi dexta Amerîkî bê hinekî ez zehmet dibînim wekû kesayetî yanî ku biçê sêrî. Tenê hêviyên me ra hene yanî min wekû kes ez nabînim Amerîkanan tenê çûne dayîn û standinên kurdî kurdî neqeba encûmenê û alî dîn ji bo yî çavê me ye yanî ez dibînim projeyekî wan jî heye di hundir projeyê wan de bi hewceyî me ne yanî ku hewceyî ku kurd jî tê de hebin neçar bûne ku li neqeba me û Wekû dibêjin camêrê dîn kevin da ku projeyên wan herê sêrî. Yanî ez nabînim wekû xelkê dîn dibînê Emrêkanan ji bo çavê me reş hatine ketine nexeba me. Ez dibînim projeyakî wan vê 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 deverê heye û bi hewceyî Kurdan e ku Kurd Kurd û hemî pêkhateyên vê deverê tê de hebin. Di baweriya min de heger Emrêkanan li ser projeyê xwe îdara Emrîkî ya nî tiştek guherandin çênebê di baweriya me de ji mumkînatan e ku bibine îtîfaq. Gelek spas ji bo Mamosta Elî Îbrahîm endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye her wiha Serokê Encûmena Xwecihî ya ENKS'ê li bajarê Urfayê gelek spas ji bo beşdarbûna te. Temaşevanên hêja bi vî awayî em gihîştin xeleka xwe heta xelekeke din bibînin di xêr û xweşiyê de.